Rêberê Kurd bes e êdî ev çi kîn û pitpit e. Li rewşa xwe baş binêre bila post bişewite. Masiyê nava gerê bê hiş dilive rast û çep. Tu bûye nîşan ji bo yac û macûc û qutqute. Her di cejn û şahiya de rastî komkujiya tê. Tim li ser ez eziyê pal daye tu nala bite. Rengê goqê tu li ber lingê neyara xweş diçê. Li ti cih û şûn û wara narûnê na tebite. Te ji bîr kir hûn birana xwîn ti carî nabe av. Ne xema we ye bi carek min ceger diperrite. Şaş nebe, bê hiş nebe, pişta birê qet ber nede. Tu qizinc nayên bi destê jar û qels û kitkite. Pirsgirêka çê neke, malê dinê bê fêde ye. Derfeta zêrîn biçê, lingê te nû dişemite. Tê ji mewlûdê biçê destek li pêş û yek li paş. A girê poşmaniyê di nav de tê bişewite. Lêborînê ger bixwazî vaye min tu efû kir. Lêborînê ger bixwazî vaye min tu efû kir. Lê dîroka dilxirab nivîsa wê namerrite. Rûqewîn û bêfihête wê li rûyê te bixê. Wê bibêjî her ji wê de. Biqewir bifilite şaş û geştê nû bimînê li nav serê xwe bidê. Weke dînê şêtexanê bi kuf kuf û fit fit e. Ey bira gazin meke ger min tecawiz kir li te. Ez wekû singim di erdê wacibê min mêkut e. Rabin! Çima ji te nayê? Ji te tê. Bes tu naxwazê wê rolê bilîzî. Rabin! Çima ji te nayê? Ji te tê. Bes tu naxwazê wê rolê bilîzî. Ji te tê. Demê got wê rexnê dikê, tu dibê peye de filan xirabî kiriye yan ane kesê filan kêmasî kiriye. Wa ji te tê. Maşallah wa zimanê te heye. Derabe wî zimanî bixe fealiyetê de. Îro gelî bira ji we re hişkere bêjim. Bere kes henekê xwe bi me nekê. Bere kes careke dî xapa li me nekê. Îro roja man û nemanê ye. Ev çi jiyana gon pê razî ne. Rabine ser xwe. Qebûl nekin ji vê tevgera siyasî re. Destpêkê ji PYD'ê dest pê bikin. Ji PYD'ê dest pê bikin. Ji partiyên di hundir wê rêveberiyê dest pê bikin. Xalê wey sor hene. Çekê we ye, rêveberiya we ye, parastina mafê we ye li Şamê. Ev xalê wey serekî ne. Her kesê ku qebûl neke destê xwe bixine çavê wî de. Destê xwe bixine çavê wî de. Cilikê ji bin miriyê wî bikişênin. Nema jê re bêjin mamoste. Nema jê re bêjin bijî. Na ne bijî ji te re. Ev dehên sala em di wan kula de jiyan dikin. Hesreta me bû ku em werine Qamişlo. Ji ber vê yekê gunehekî gelekî mezin sukra we de ye. Demê ku hûn çavê xwe bigirin, şaşiya bav û kalê xwe bi kar neyînin. Heta ku hûn ji partiyê xwe yê siyasî re bêjin asil hûn in, hûn çêtir dizanin ya ku hûn bêjin weke we ye. Na ne weke we ye. Divê hûn xudanê îradeyê bin. Ne her şêxek mesela dizanê û ne her partîkî siyasî xudanê wê tecrûbê ye û wê fikrê ye. Divê hûn xebatê bikin. Îro roj roja we ye hûn gelên Rojavayê Kurdistanê. Ev kesê ku hûn îro li ser erdê ne. Ji ber vê yekê eger hûn daxwaziya xuttet emel dikin, xuttet emel, Dige cemaet hene. Win gelê me yê Kurdî gol ser erdê ne Rojavayê Kurdistanê. Rabin dextê li partiyên got hêndir wê rêveberiyê de ne. Û kesê got win di bin çadira de ne. Ji Domîz heta Kempa Barîke rabin ser hildanê bikin ser tevgera enekesê. Yan wê wê nerîna muwehed wê derxin ya divê hûn ji her kesî re bêjin ku wê biratiyê qebûl nekê tu xayînê miletê Kurd î. Çîrok nema jêr divê. Çîrok nema lazim e ku hûn jê re xweşiya bikin. Îro roja man û nemanê ye keko. Rabine ser xwe. Dîsa ji we re dibêjim, rabine ser xwe. Hew bes e bêjin bijî, nema bijî. Em nerehet in. Halê me nexweş e. Evê ku we qaneh dike ku her ser tiştê me dirist e. Halê me baş e. Darawa li we dikin. Welleh em ne baş in. Bi Xwedê em ne baş in. Bi pêxember em ne baş in. Halê me gelkî halekî xirab e. Lê sebebê sereke û reîsî jî ez û te ne. Ji ber ku ez û te. Yan jî hûn cemaetê ene kesê re vece hûn dibêjin hûn bêhtir meselê fêm dikin, têkiliyên pişt perdê hene hûn zanim çawa.